Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Kî dikare Emrîkayê ji herêma me biqewitîne? Ez dizanim ev pirs li gor hin kesan cewab û bersivek nexuyayî ye. Li gor hin kesan ev pirs pirsek pêkenî ye. Li gor hin kesan bersiva vê pirsê ne mumkin e û li gor hin kesan jî xeyalek e. Lê kî çi dibe bila bibêje. Em ê her tim bibêjin bila lingên cenabetê Emrîkaya emperyalîst li herêma me bê jêkirin. Bila tiliyên wî yên di kezeba me de hatiye çikandin bê jêkirin. Bila Emrîkaya kedxwar ji herêma me bê devkirin û qewitandin. Hûn lêvên xwe bi me hil bikin yan jî me biçûk bibînin jî em ê her tim vê yekê bibêjin. Emrîkaya kedxwar ji herêma me bê qewitandin. Ne hewce em bibêjin bila dewleta îşxalkera siyonîst jî bê qewitandin û devkirin. Ji xwe Emrîka li herêmê bê qewitandin, yên din wê bi xwe mexlûbê hesibandin. Wê bi hev re dev bibin û biqewitin. Belê, wê kî Emrîkayê ji herêma me, ji cografya û erdnigariya me biqewitînin? Ji bo ez we newestînim û nebetilînim, kesên ku nikarin vê yekê bikin ez ji we re bibêjim. Vî karî wê tu carî kesên ku bihêz û biquwet in nekin. Yanî ev kesên bihêz, biquwet yanî ev dewletan wê Emrîka û terora siyonîst def nekin. Dewletên îslamî wê neqewirînin. Dewletê din jî wê nikaribin def bikin. Kesên ku serdestiya wan a eskerî, leşkerî û teknolojiyê hene wê nikaribin biqewirînin. Bîlxassa welatên ku pêşketina xwe temam kirinin yanî dewletên mureffeh û ciwakên bi vî rengî wê Emrîkayê li herêma me def nekin. Bi zimanê xelqê ez bibêjim kesên ku tiştek ji destê wan derdikeve wê tu carî ji bo vê yekê hewlê nedin. Heta wê ji hişên xwe jî derbas nekin. Aniha em nêzî bersiva pirsa xwe bûn ne wisa. Kesên ku tu tiştek ji destê wan nayê derketin yan jî tiştekî winda nakin wê Emrîkayê û her cûreyên emperyalîstan biqewirînin. Ji bo vê yekê mîsal û nimûneya herî mişexes birayên me yên Efxan in. Beriya Emrîkayê Yekîtiya Sovyetan jî ji erd û axên xwe paqij kiribûn. Heta beriya Yekîtiya Sovyetan Îngiliz qewirandibûn. Heta ji Hîndîstanê re bûbû çavkaniya azadiyê. Ji ber ku tiştekê ji destê wan derkeve tune bû, tiştekî winda bike tune bû, birayên me yên Efxan rabûn ser piyan. Koşk û qesrên wan ên bên xirakirin û hilweşandin jî tune bû. Ez ji kesên ku bi nêta paqij sloganên Bila Mehmetçîk biçe Xezzeyê davên re dibêjim ku Tirkiye ku ewqas ava û mamûr bûye, di warê teknolojiyê de pêş ketiye, wê tu carî Emrîka û terora siyonîst ji herêmê nikaribe biqewirîne û def bike. Bi quwet û hêza xwe wê tu carî nikaribe tewessulê vê yekê bike. Gelo hûn difikirin ku Tirkiyeya ku qezenca xwe ya muhîm ji turîzmê bi dest dixe, santrala nukleerê ya ku li qeraxa Behra Spî ava kiriye, Tirkiyeya ku pirên mezin ava kiriye, kevirekê bavêje pencere û vîtrîna kesekî? Welatên Erebên li Rojhilata Navîn jî weka me ne. Ew tu carî nikarin kevirekî bavêjin pencere û vîtrîna tu kesekî. Yanî kesên ku di koşk û qesran de rûdinîn û dijîn wê tu carê kevirekî navêjin pencereyên kesî. Ey kesên ku divê em aqilmend in û em her tiştî dizanin, ez bangê li we dikim. Kesên ku Emrîka û çeteyên siyonîst ji vê herêmê derbixin ji xeynî Hamas û berxwedana ku hûn biçûk dibînin kesek nîne. Bi vê hîsiyatê em îna we pîroz û bimbarek dikin.